Dem baş guhdarên Hêvî FM yên hêja û delal em ê di xelekeke nû ji koşeya nûjdar bi hev re bin. Guhdarên hêja di xeleka îro de em li hola Doktor Mihemed Nezîr Elî ne, pispore di nexweşiyê di nana de. Doktor em dixwazin di vê xelekê de ti hinek şîreta ji me re bidê xuyakirin da dê û bav zanibin çawa heya wa ji dinanê zarokê wa hebê. Pêşî ez xêratina we dikim û spasî Radyo FM dikim vê derfetê da me û em şîreta li zarokê miletê xwe bikin, li malbata bikin ji bo diranê zaroka û siheta wa yanî gelekî mirtabit e diranê wa. Diranê zaroka xirabûna wa nexirawa yanî rastî weke hûn dizanin fetranê gelekî gelekî da bêht çêbûye û zêde kiriye. Sebebek esasî jê yanî xwarina zaroka xwarina dixwin tiştekî tebîî kêm dixwin rastî yanî îtîmada we ser dikanê ya ser şekirê dikanê ya seriyê seriyê çêkirî cahiza helwiyat in. Sebebek dî heye men'a tifil kêm e yanî muqawema wî berê tune yanî bikûn ciya wî esna el-heml yanî kalsiyûmê wê kêm bû yanî hedîd kêm bû vîtamîn nexwar ihmalî çêbû yanî su texziyet um yanî kêmayî yanî kêm xwarina dê yanî gelekî tesîr lê kiriye. Divê em biewdênin piştî wê piştî şîrê tebîî yufedel û dê şîrê tebîî bidî qedr el-îmkan. Fî hal nebê şîrê heywana muhedded yanî yeke muhedded divê. Nebû yanî şîrê sinaî jî çêtir e. Fî hal zarok kilsa wî kêm bê yufedel doktorê zaroka jê re kilsê wesfênê dermanê kilsê hene û vîtamîn û vîtamîn fî hal keşif kir vîtamîn kêm e lazim e va vîtamîna jê re biewdênin. Xwarina kalsiyûm tê de heye helîb şîra masta hêka fêkiyê ter yanî yê sûkê yanî ne fêkiyê dikanê fêkiyê sêva moza pirteqala hinara ev feyda wa gelkî ji dirana re heye yanî qedr îmkan welew em dextê li zarokê kin em wê aciz kin bila em biewdên ser fêkiyê tebîî em qedr îmkan welew em dîsan em wê aciz kin em nehêlin gelkî ser fêkiyê dikana û yê şekirê cahiz û zêde em bihêlin. Xayet weke me got ji diranê zaroka re dê ewel şî berî welidênê esna el heml divê kalsiyum menî xwe nehêlê û ridaa tebîî. Niha tişta cem me mutewefir piştî piştî zarok bê du sal teqrîben salek heta du sal û pê de em dikarin dermanek heye hebê florin em rojê qetekî heseb emrê wî qetek yan hebek yan du heb rojê bixwê. Û niha nuqte hene, nuqtê miqewî hene yê ji bo dirana jî û ji bo ame jî tê de flor heye. Ji salekî mo karê bide heta neh salî, heta deh salî, heta diranê wa yê yê şîr bikevin, yê dî werin wê diranê wa wê inşallah çêtir bin. Zarok em biewdên ji piçûkayî de ji du salî de bes bîr bibe em firçê û macûnê bielmên ser û em bikin jê re weke tewîd rojê. Em xwe pê re bêşênin. Berî misal em yê xwe firçe kin em wa jî çêkin em wa bikin jê re ser macûnek bênin jê re tamayê xweş bê jê ne tûj bê. Firça wî jî piçûk bê şiklek xweşik ser bê. Em daymen em bêjin xweş e çiqa baş e. Em men'a wî ji kanê bikin. Patatê miqereş yê yê cahiz ew dilisiqin dinana va yanî bêhtir tesîra wa tê wa zêde ne. Em îhtîmal weke min got ser fîkiyê tir bikin. Zarok jî heta welo diranî ne xirabe bin jî yani weke berî niha me got ziyara doktorê dirana bike ji bidayê tê de daimen nixirê dirana di bidayê de were çêkirin gelekî reheta em em ihmal bikin û em bihêlin diran borimê û bê xiracat û meşakilê dî jî re çêkê û zarok nehêlê ez mualin doktor mualece taban tişta daimen ji alî dirana ve ji bidayê te were mualece kirin. Gelekî dofirê. Cem doktor wesailê dî jî hene karê derman heye dên ser dirana wîqayeta nexirê bikê yanî heta salekî werê bedilandin piştî salekî dîsa. Û fikirek derce ser cem miletê me eno diranê zaroka xirab û rak bikin wê werê cihê wî. Ew gelekî şaş e fikiranê eno ji ber diran tu piçûkayî de rakê tu dihêlê diranê bin de hestiyê wî hişk bibê nema zû werê yan bimênê di bin hestî de Yan werê jî ew mecala wî nebe bikûn xwar derkevê. Ji xwar derkevê meşakilê teqwîmê wî jê re çêkê û meşakilê yanî meşakilê dirana piştî mezin bibê. Wî nûka lê xuya kê eno çima diranî xwarin bikûn sebebek jê diranê wê zû rakirina. Diran tu mualecekê qedr imkan baş e. Tu mualece nekê jî tu bêhle cihê wî de. Baş e welew piçek mabê cihê xwe de diran cihê xwe de bê çêtir e ji nûtirakê. Ev fikranê gelkî pêwîst e em wetihên ji re. Û ji zaroka em sim dibir cem doktor jî yanî lazim e em netirsên ji doktor û derziya û tiştê ku wî diêşênin. Ev çiçika mesela didina zaroka zarok pê re diselim yanî pîrek pê rehet dibe bes heta sê salî ne mişkile ye bes piştî sê salî teedel fek dike fek dihêlê pêş diherê û diran teşewhatê fek çêkê jê re yufedel heta du sal û nîv sê sal ketirit em men'a wî jê bikin eslûbek dî yanî tiştekê dî bi nê de feydetir em wî bielmînin. Elmuhim yanî ev tesîra wê gelek heye û zarok jî ji diranê we heft salî yê nû tên. Heft salî belkî يفضل em muraca'a doktor bikin ji ber haletên hene teqwîm wiqayê jêr divê diran cihê wî nebê diran xwe her bê yanî ji heft salî heta 12 salî teqwîm wiqayê للاطفال yanî lazim e em em çêkin berî nû bi mezin bibê diranê dî werin êdî nima Êdî êdî zehmet bibe û zarokin hene diran adeteke heye tiliya xwe dimijin mesel isba bêjinê qedr imkan em men'a zarokê jê bikin sebebek sebebek eno distî wî lewitiye wê nexweşînê dî jî çêkê bikun çiwa tuwaletê yan çiwa ji derva wê nexweşînê dî bigihîne laşê wî sebebek jî wê dirana te'dê bike wê dirana xwe her dirxê tiştek cem zaroka heye eno diranê wa dişkên piçûkayî medresa dixastin li dû dixin ser derecê dikevin في حال دران شكست يفضل ساعتها او دا انيا دوي انيا سي ام مراجعه دكتور بكن جبر تاخيرا زيدا في حال دران دركت بيجي جي خو دركت بي دران زاروكي تكاري دكتور كاري بگرن جيوي و گره بدي چتر انو من الرجادي دران نما ايدي تي صلحاندن یان دران ji bidayetê de were û şikestî jî bê were selhandin cem doktor wê necaha wê bêhtir bê nû diran te biaxirêne û gelekî spas ji we re û xweşhatina we. Saet xweş doktor, guhdarên hêja em bi hêvî ne ku we hin sûde wergirtibin ji va zanyariya heta xelekeke dî û bimênin di xêr û xweşiyê de.